Piştgiriya gelê Kurd bike ji bo hêdî hêdî ber bi serxwebûna xwe ve here. Bêdewletbûna Kurda heya roja îro di çerxa 21ê de tawaneke mezin e, cerîmak mezin e di heqê mirovatiyê de, di heqê însaniyetê de. Ji ber wê jî ji mafê miletê Kurdî rewa ye ku doza serxwebûna xwe bike. Em jî wek Kurdên li Almanya digihên hevdu û piştgiriya da heta dawî ji bo serxwebûna Kurdistanê û ji bo referandomê dikin. Îro wekû Înîsiyatîva Serbixwe ji bo Serxwebûna Kurdistanê her wiha weke ava ji bo civaka sivîl ava bike bi 23 komele û dezgehên Kurd li Almanya me kongirkî rojnamevanî li dar xist ji bo em piştgiriya xwe bidin xuyanîkirin ji bo referandoma Herêma Kurdistanê. Her wiha ji bo ku em raya giştî ya li Almanya biguhêrin ji ber ku helwesta wa yê dawî ji bo serxwebûna Herêma Kurdistanê piçkî me dilgiran kir, ji ber wê jî me dilgiraniya xwe anî ziman û her wiha me xwest di vê kongrahanê de ji hikûmeta Almanî ku piştgiriya serxwebûna Kurdistanê bike, ji ber ku serxwebûna Kurdistanê ew e wê bi dawî wê dawîbûna şer û kuştin û nakokiya bi di Rojhilata Navîn de. We would like to just view our view about the opinion of the foreign ministry of the German foreign ministry that we have been shocked about their decision that was not clear for the Kurds and they are not supporting the referendum of the Kurdistan. In addition to the, we're trying to tell you all that in the 26th of August we have a huge festival to just support the referendum in Kurdistan, Iraqi Kurdistan. And in addition to, we have in Berlin at 9 of the July, it seems like a seminar as well too in Palaststraße. It's going to be like a festival also to supporting the referendum and the festival as well too in Cologne. We would like to thank you all and we really appreciate it to be here. Belê Kongreya Netewî ez bawer dikim ev çend sale nava civaka Kurd de diçê tê hem nava partiya de nava siyasetmedara de tê behskirin car carna bilind dibe carna jî tê jibîrkirin. Ama ewna em wekî wekî Konseya Înisiyatîva Sivîl ya ku em vê çalakiya par re bûyîn ya îsal jî em ê pê rabin evna hinekî belkî programê me yê pêş de jî tiştek wisa hebe. Lê bawer dikim birêz Barzanî jî û partî me yên Bakur jî Bakur partî me yên Kurdî yên Rojhilat jî Rojava jî di nav car carna de gotinê xwe de behsa van tişta dikin. Lê tiştekî wilo aktîf 100% tiştek tune ye yani. Yani in wila filan salê filan heyvê wê çêbê filan rojê wê çêbê tiştek wisa tune ye. Okay, ich heiße Ali Ertan Toprak, ich bin Bundesvorsitzender der kurdischen Gemeinde in Deutschland und heute haben wir eine Pressekonferenz gehabt mit der Initiative der zivilen Organisation Vereine der Kurden in Deutschland. Wir haben Werbung gemacht für den 26. August und für den Unabhängigkeitsreferendum in Kurdistan und es ist eine einmalige historische Chance nach 100 Jahren, die die Kurden haben und diese Chance müssen wir ergreifen, damit endlich in naher Zukunft ein unabhängiges, demokratisches Kurdistan möglich wird. Und ich danke allen Beteiligten an dieser Initiative, die Solidarität zeigen, die Kurdistan unterstützen und möchte alle von hier aus herzlich grüßen.